Dem baş bîneran, em û hîn û xelekeka niya programê Serçem geştîneyek ve. Ji bilî hindê ku ev programe me fêrî dîlanên resen ên devera Behdînan diket, her wesa gelek birgên cûracûr jê di nav de heye. Navê çaliyê, navê çaliyê, dê kuro werna navê çaliyê. Nav çaliyê, nav çaliyê, û de kuro werna nav çaliyê. Nav çaliyê berda bîstan. Te kuro werine nav çeliyê. Sînîgê yorê befir û kîstan Bê kuro werine nav çeliyê. Êk, du, sê, dest û pê, çar, pênc, dest û pê, heft. Pîrepayîzok cûreke ji cûrên strana kurdî ku bi rêka pîrepayîzoka çendîn peyvên resenên kurdî hatine parastin. Zêdebarî awaza wê ku li her devereke şewazê xwe taybet heye wekî xwe dibêjin. Hey dila malxirab ha Hevlu kevna te me pîrepayîz Ey dilo mal xirab me te pîrepayîz Berê xwe dire bûke dar û bara be li kolan dîn Eynê xuda nêland kê sava Serê zozanê jûrî zarokî xwe bi şîrê cûtê memkê xwe nivandîn. Heyla dilo mal xirab o, ev rûke hat û pîrepayîz e. Dibêjin dar û bara belk werandin. Xudanên landikên sava li serê zozanên jûrî zaroyên xwe bi şîrê xwe nivandin. Hevalan, do ez nûke bizanim kîşkê ji hewe dê ev rûke serkêşiyê ketin. Ez ê serkêşiyê kem. Şan tu gelek bi xêr hatî digel hevalê te. Spas sax bî. Şan bû me bêje rahênana ev rû dê a çawa bî dê ev rahênane çi bîtin? Bû me bişekê behs bi ser bike. Rahênana ev rûke dê Leş germkirin bîten, li destpêka her rahênanekê pêdivî em leşê xwe germ keyn, da tûşî çi hingavtina nebîtin, ji ber ku rahênanêt me pêdivî bi xwe germkirinê ne. Rast e. Belê. Ku pitir ez dê barî me pite harîkar pişen zîtir rahênanên xwe dirist encam bide. Belê. Tê şê bûm behsê cilûbergên xwe ke ev cilûbergê tu sadican. Cilûbergê me bi rastî jî min reya hevalê xwe yê kiçik ya wergirtiye ka çi dat mirtahin. E rastî jî pêdivî em ewlîka bêjîne we ka çi dat aram in pêdivî em we cirka bikeyne ber xwe. Cilûbergê te we car bû car, xelek bû xelek can te. Rast e ew pitir heşi sal dikin guhorîne em kiçik heş guhorîne dikeyn rast e. Şan ez ê nûke stûdyoyê bû te û hevalê te hêlim. Zor spas. Da ez bizanim vê caya rahênanet evro em û bîner her du bizanîn rahênanet evro dê a çar bîtin. Serkeftî bin. Spas stûdyo bû hewe. Muzîk bila bê. Ez tu xwe berde Necwa. Da milê te germ be. Hazir be rast hat. Bû mayekî dirêj destê me mîna rawestiyayî. Diger vê livîna desta me livîna pêya jiya hey. Gelek ca hizra min ma li ser livîna pêya destê min ev xwe hatîne xarê careke dî min ê bilind kirîne ve. Divêtin hizra mirovî ser desta jî bît û pêya jî bîtin da ku ritmî bernedê. Her du. Hat. Ek, du, sê, çar. İşte. Careka dî rex. Di vê rahênanê de em gelek pêt xwe dilivlivînî. Ji ber ku masûlkên pêt mirovî nerm ket û bi hêz tê xîtin û her wesa balansekê baş bo mirovî çêdiketin. Em pêt xwe livlivînîn bo rast û çep û pêş û paş. Piraniya caran jî meselen ser pê rastê bi tenê pêdî dilivlivînîn. Pêdivî ta balans hebîtin bo vê çenda henî. Çar. Ek. Du. Sê. Çar. Rex. Paş. Pêkve. Hazir bin hat çep. Biçîk. Rayênana xwe germkirinê de bo min çi livînê bi zehmet nînin û ez bar dikim bo kesit asayî jî livînê bi zehmet nînin. Bes ya ciyawaz bo min tê de demê em destêt xwe livînê tu jî ciyawaz in êk dem de vêt bêne kirin û êk ritm e. Ew destê tê te hejandin ritmê wî piçek bileztir e ji ew destê tê te rakirin û tê te danan. Bes borîna demî tu vê rahênanê û vê livînê yanî rojane berdewam bikey dê kevne di gelek û dê gelek ya bi sana hêvî din. Paş. Rex. Las. Bila bête kêşan. Har nexar. Har. Mil. Çep. Nike her du pêk ve. Piştê. Cam. Afiye sihet xweş. Hazir be ek î. Destên hewe hemiyat xweş bin û hîn hemî mandî nebin. Bîneran hêvîdarim we mifa ji rahênanan evê carê jî wergirtbîtin û hêvîdarim berî her dîlanek yan jî rahênaneka hîn encam biden hîn van livînên xwe germkirinê bikin da ku tûjî çi hingavtina nebin. Digel daxwaza tenduristiyeka baş bi hewe hemiyan. Nîgê yarê befirokîstan Bê kuro warna nav çeliyê. Sîngê yarê bevrokîstan de kuro werne nav çeliyê. Devera Deştazê yek ji wan deverên berniyas e di buwarê dîlan, stran, kulturî jî bi şêwekê giştî. Ku gelek dîlanên berniyas her wesayên berze hene bi taybetî jî li gundê Hêtîtê. Nûke jî em û hîn digel tîma vekolerên programê Serçemk li komalgeha Hêtîtê bîn da bizanîn ku dê kîj dîlan bo me vê carê de neniyasîn. Ev care jî em ê li devereke ku devereke ya tijiye stran û dîlanê Kurdiyê diresen. Em li devera Deşta Zeyne li Komalgeha Hêtîtê ji bo fêrbûna dîlana navçeliyê. Dîlanê di berê û gel dîlanê nike çi cidayî heye? Xwedê monê nike hema ev tip tipa qaada ye yanî hemî selîqek e. Hemî dewat selîqekê tête kirin. Yê dîwanê di berê yanî şeş heft cûrê dewata dikirin. Yanî ferqiya wê çi ye gel ya vê gavê? Ferqiya wê. Yê di berê çawa bûn? Yê di berê zalama cida li ser banekî dikir, jinka cida li ser banekî dikir. Henî dewatê serbana wek zewq bîn, wek eşq bîn. Hindek cehêl hebîn da pê xwe li sîka den da yanî sîkê zava xirab kin. Bila zava bi xwe çêke teve mesele. Amîrek hebû hewa ev dîlane li ber kirin yan jî we berdengî dikirin? Na na me li ber dengî dikirin. Eku biya amîre ditik bî meselen ditik van dayê te nav dawatê bênekê da ditikê bêjîtin bû dawat dikera. Elî entera hû yeman hû yeman te şîrê li destî hû yeman hû yeman Kêşa çepera hû yeman a Xwedê sîka hevlêrê hû yeman hû yeman. Dîlanê ku li devera hewe têne kirin, bo rastê çin yan bo çepê çin? Axleb dawa tawa li ser çepê. Wê caheke cehêle bi xwe bênekê yanî êxist ba rast rastî yanî bê dawat. Çûn bi rastî dikir bi xwe fêl dikira dawatê ti rastî. Vê çendê de dîlanek hebû ku jinka kiribo zalama ew dîlan nekiribo yan zalama kiribo jinka ew dîlan nekiribo. Ema dawatê tu her yê minteqê bîn yanî jinka ji bi selîqa xwe dikir û zalama ji bi selîqa xwe dikir. Her nefsî dawat. Her nefsî dawat. Çi dîlanê taybet hebûn wê fetrê de hatibû nekirin? Wextê de çina dîbîkê re mesela. De çina derê mala babê bîkê. Dawata we ew bî de bêjnê kêş ne derê lû xanê mal ku kêt ava kêş ne derê lû xanê em çûy mal yava siyar kenû lû canî mal ku kêt ava siyar kenû lû canî pîrûz kenû xudanî pêş ne kêş ne derê bi kepirê siyar kenû li hêstirê pîrûz kenû li destgirê. Ev ku mala mala babê bîkê dertê. Herê herê hespa bîne xendekê siyar ken çav belekê daybîkê bê felekê hespa bîne zeviyê siyar ken sor û spiyê daybîkê bê hîviyê hema ev ev dawata li derkê mala babê bîkê digotin. Kiçikê baba berîne narê hey narê avayê baba berîne bîkê nazdarê di nuktê de kelîne narê hey narê me bîk bir bêfiravîne bîkê nazdarê. Ev e pê digotin kiçikê baba kaliştî di nuktê de heriştî me bîk bir serneşiştî enî kerbê babê bîkê de ev gotine pê. Firavîn nedaye me yê me eciz e. Meselen yê xweş mirov ba. Do bên xanî kê baba xana hind kûçke hind eywana serda kûlê mêşana binda kûlê mihana mal babê bîkê mineta ev şeve bîk mêvana enê ev tiştê tosa pê digotin. Erê. Ev e heta di xanî derê xist. Erê heta li xanî derê. Û bo rêkê çi digot? Çi stran hebûn we çi wê demî de we çi digot? Hekra sêzer hekra sêzer hekra sêzer cebarê zer Şala zavay perdane ber hekra sêzer cebarê zer Zavay raken da beyne der hekra sêzer cebarê zer Hekra sêşîn şala zavay perlê xişîn Zavay raken da beyne jûr Em eve Bi rêkê digotin bo zavay. Eva çîroka wê dibêjin wextê ser madê Osmaniya hukm kir heta Mîsilê li wara. Îraq dewlet nebî wê wextê. Begêt Mîsilê yanî li nav şebê xwe keftin dirav lê stand. Eva wesa tête gotin ku ev wa hawar ya kiriye sirdarê dibûta qedîma xwe diqewîne. Qedîma xwe diqewîne. Hawara xwe ya gehandiye Erê hawara xwe ya gehandiye war. Wêje dê bênê ê sirdarê dibûta hatin yê tên û xana gêrin. Serdarê dibûta hatin yê tên û xana gêrin. Şetyanê mezin rabû. Kala ku gembî bêren. Şetyanê mezin rabû kele ku gembî bêren. Paşa û begên Mîsilê. Xerce û xeraş xir kirin. Paşa û begêt mîsêlê xerş û xeraş kum kirin. Sirdorêt bota hatin yê tên û narawestin. Sirdarêt bota hatin yê tên û narawestin. Şetyanê mezin rabû kelek û gembî şikestin. Bûçe ku dîlan bîdayetê tête kirin, Ewil dîlanê digiran diken û paşiyê disivik diken. Ewilî yanî bêna şairê xweştir lê tê ewil dê milyonê dene yek dawetên milyonê rehettir in. Dê dawetên milyonê bêjin. Piştî hingî dê bijînin. Nêca ka nav çeliya gulşênî ya, govenda meselan toskê ya ev tiştê tosa. Li vê deverê yanî çend cûrê dîlana têne kirin, çend cûr in? Dawet ya hay nav çelî. Nav çeliyê. Erê. Dawet ya hay Bêrotî, dawet ya hay Şêxanî, dawet ya hay Tûskê were pêderê yanî dawet ya hay Milanê. Ev heve yanî ev dawet zemanê berê ne. Me me navê Dîlana Navçeliyê zanîbû. Me jî got em dê çîn da fêrî Dîlana Navçeliyê bîn û digel strana strana wê. Digel strana wê û bi çi selîqe tête gotin. Belê belê. Eve bûte serê serkêş. Mone mone gotê serkêş. Eve bûte serkêş û me fêrî Dîlano Navçeliyê bike. Kot ser çi şêwo ser çi selîqe tête gotin. Navçeliyê navçeliyê Dê kuro werna nav çeliyê. Nav çeliyê nav çeliyê De kuro werna nav çeliyê. Sîniyê yarê befir spiyê Dê kuro werna nav çeliyê. Sîngê yarê befir spiyê De kuro werna nav çeliyê. Nav çeliyê li ber dabîstan Dê kuro werna nav çeliyê. Nav çeliyê li ber dabîstan. De kuro werna nav çeliyê. Sînigê yorê befir û kîstan. Dê kuro werna nav çeliyê. Sîngê yorê befir û kîstan. De kuro werna nav çeliyê. Ramûstan çop sad û bîstan. Dê kuro werna nav çeliyê. Ramûsan 720an De kuro werna nav çeliyê. Nav çeliyê li ber damin la. Dê kuro werna nav çeliyê. Nav çeliyê li ber damin la. De kuro werna nav çeliyê. Sîngê yorê befir û kîstan. Dê kuro werna nav çeliyê. Sîngê yarê befir û kîstan. De kuro werna nav çeliyê. Ramûsan ab eşq û dil e. Dê kuro werna nav çeliyê. Navçeliyê. Hevalan hindekên heyîn dibêjin navçeliyê stran e û hindekên dî jî dibêjin dîlan e. Li programê Serçem dûpat kiriye ku navçeliyê dîlan e û nûke jî da ku em û hîn her wesa bîner pêk ve fêrî evê dîlanê bîn ku êk ji dîlanên navdar in me kurdan e da em û hîn pêk ve xêrhatineka germ li tîma vekulerên programê Serçem keyn bila digel destxwetanên hewên gelek kerem kene studyoyê. Gelek xêratin ser çavêt min xêratin ser çava gelek xêratin. Da ez ekem pirsyara xwe ji te bikim. Çi pê nevêtin ev êk ji parçên cilûbergan e. Tu bêje min ev e parçên cilûberg e. Jinan e yan jî zalaman e? Wa bizanim dê jina bin. Eger ya jina bîtin da ez çim gel êk ji va xatîna vekim. Yanî ev care ez û tu navekîn? Ne. Ne hemî cara nabît ez tu vekî. Dirist e. Pik ve vekeyn. Sahkeyne. Eve ya afrata ye? Eve ya jina ye? Destpêkê me duê tînayn, êk bo Seydewar êk bo te. Lê ruxsarî xwe ez dê xwe. Erê tu tu jî bê def min. Kerem. Eve dibêjinê cemedanî û dersûk û kefîk. Wekî mamosta were girêdayî li ser kulavê tê te girêdan û hindek kene ber xwe bo caniyê, hindek jî kene bo germayê ku serê mirovî germiyê parêzin, hindek jî bo zivistanê û sermayê. Çav kar tîne. Bi karînana vê dersûkê yan jî cemedan ye wekî tu dibînî ku li serê min li ser kilavî tête girêdan. Vî car ev her hûzek bi şêwazekê girê didin. Hindek du cemedan ya girê didin, hindek jî êkê tinê girê didin. Hindek evan her du xeta dikene sê xet evê naberdin, hindek jî evê berdin. Yanî şêwe bi karînana wê hemî gava ya wisa nîne ku ev piştê bête. Na, ew ne şert e ku hemî gava ya wisa bîtin. Ew dîf heza xudanê mînîtin evê cemedanê girê didin. Geleka can. Gelekî keyf û dîlana û dehwata û rêresmê tosa. Rast e û bes ev renge jî hene. Reş û spî me yê hey me sor û spî jî hey. Yê hey ev nuqtê tu nav de dibînî pîçek mastir in û gelek reştir e demê mirov dersûkê girê didin reş diyar dike eger wekî dî her piçeka spî nav de hey. Min gelek rengê dî jî dîtine bo nimûne min keskê wê dîtiye û sorekê gelek vebûyî jî min dîtiye ser rengê teqalî zerî ve. Ew ne girêdayî adet û teqalîdên kurdî ne belkî ne cemedanî kurdî ye. Ew belkî hindek hindek bi kar tînin bes ew ne yê kurdî ye. Rast e. Teqrîben nêzîkî 15 cûrê di girêdana me ye. Ten wek Seyda wer gotî her deverekê bi şêwazekê girêdet, her eşîretek bi şêwazek girêdet û gelek cara ya hey jî ku du dersûka pêk ve. Pirsiyarek bes navê wê dersûk e? Cemedan ye, dersûk e, kefîk e. Bes bara pitir tête gotin cemedanî yan jî dersûk. Gelek spas bo hewe. Hêjayî. Gelek. Eve jî min gelek cara dîtiye ku afret jî dane ser milê dixwe. Belê, ew nû ket genek fîstan jî, genek rast jî. Biço eve jî çi nevdin her divan bîtin gelek spas bo hewe. Min gelek hejê kir. Divê jî wekî diyariyên dî gelek gelek parêzî. Dê pê xweş bî. Zor spas. Dev ziv merexê hewe. Dîlana navçeliyê çawa tête encam dan? Te li bernameyê jî gelekî behsê navê wê kir. Çend navê wê xweş e, hem dîlana wê jî geleka xweş e. Ez barim heval jî û tu jî û bîner jî dê fêl bibin û dizanin ev ev dîlane çenda xweş e. Ev dîlane ritmê wê çar ser çar e û ev dîlane jin û zalan pêk ve diçin encam bidin. Û ev dîlane tête hejmartin ji wan dîlanê rêzbendê Dîlanê di giran e mamosta. Rast e. Dîlana navçeliyê ji pê çepê dest pê diket û bes wekî dawetê dînî yakî dîlane dînî her bû layê çepê jî çi dîlaneke ku min xwe yê dîtî kalê min kalê folklorî ye û keltûrê kurdî ye bes ev dîlane bû yekem car e ez bînim. Dîlaneke geleka xweş e. Ez bawer dikim dihîn hemî hejê ken. Ji çepê dest pê ket bû layê çepê çi. Rast e. Pêviya wê çendê bi rêka hewe em şên evê dîlanê fêr bibîn. Em hemî gel hevalet me her wesa gel bîneran. Em fêrî evî dîlanê bibîn. Ez ê stûdyoyê bo hewa hêlim. Dahîm şêm şoyekî dirist nîşan me û bînera biden ka dê çawa evî dîlanê encam biden. Serkeftî bin. Stûdyo bo hewa. Êk, du, sê, çar, pênc, dest û pê, şeş, heft. Dîlana navçeliyê dîlaneke ku dîlaneka xerîb e bes bo min geleka xweş bû. Rastî jî demê min dîtî Min çi car nedîtbû bes geleka xerîb bû bo min. Bes dîlaneka bi sinayê dihîn zanin. Bi heft pêngava pê têt, pê çepê û her dîsa bûlayê çepê çîtin. Mamosta Etelwêrê bo me straniyê gotî û me dîlaniyê ber strana te kirî. Û nuke jî tivê tu bo me stranê bêjî û em dîlanê li ber bikin. Eger min dirist ji ber nekiribîtin, çarî şe nîne. Te wêrê bo me yê gotî, te wêrê çiwa gotiye vêre jî Min wêrê a vegêray, bes vêre ez dê bêjim bila heval min vegêrin. Du kerem ke tu jî here Hediş me gel wan a. Bila. Î. Navçeliyê navçeliyê û de kuro werne navçeliyê. Navçeliyê navçeliyê de kuro werne navçeliyê. Û navçeliyê berdavîstan de kuro werne navçeliyê. Navçeliyê berdavîstan De kuro werne navçeliyê. Û sîngê yarê befrospiyê û de kuro werne navçeliyê. Hevalan Hevalan ev dîlana hewa nike dîtî navçeliyê ye şêwê wê resen vî şêwe ye. Hevalan nike şêwê giran çavdêriya pêt me bikin em destan nike bi gel kar nayînîn. Tê ewilî pê çepê me gudê dest pê keyin dibêjîn êk du. Sê, pê rastê dê çît, senga te hemî dê kevîte ser, pê rastê do pişê pê çepê beye piştê. Çar, pê rastê dê êtin, bes naçite piştê. Pênc, careka dî pê rastê bû piştê. Şeş, pê çepê êk car dê li erdî de heft do berhev bît bû dubarekirina dîlanê. Careka dî êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Nûke jî hevalan em dê berev qonaxeka dî çîn. Hevala nûke jî em dê bi şêweyê giran pêngav pêngav encam deyn hîn dê dîf me de encam den. Mamoste tu yê berhevî? Berhevî. Dê kerem ke. Dest pê bikeyn. Êk. Î. Êk. Êk. Dû. Dû. Sê. Sê. Çar. Çar. Pênc. Pênc. Şeş. Şeş. Heft. Heft. Careka dî. Erê. Î. Êk. Çep. Dû. Çep. Sê. Rast. Çar. Çep. Pênc. Rast. Şeş. Rast. Heft. Çep. Ev moyîn pêk ve hemî pêngava dê gelêk encam deyn. Her bi şêweyê giran. Her bi şêweyê giran belê. Dest pê bikeyn. Amade ne? Î. Êk. Dû. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Careka dî dest pê Dubare. bikeyn. Î. Êk. Dû. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Heft. Dubare keyne ve bi çepî û rastî dê çîn. Î. Çep. Çep. Rast. Çep. Rast. Rast. Çep. Em behsa li wirdekariyên dîlana navçeliyê bikeyn. Yek ji wirdekariya çawaniya şêwazê destgirtinê ye. Dîlanê me yê di kurdî bi gelek şêwa dest lê têne girtin. Me şêwazê hey bi qilîçê tête girtin. Dîsa jî me şêwazê hey bi kefa destî tête girtin. Me şêwazekê dî hey milêt xwe dan, dest xwe dan li ser milêtê ku dû. Şêwazekê dî jî hey destê tê ku dû nagirin, bes milêt xwe dene yek. Lê dîlana navçeliyê şêwazê wê dirist em qilîçê digirîn. Erê. Û nuke jî em dê ser wirdekariyê dîlana navçeliyê axivîn. Carayekî em dê ser wirdekariyê pê axivîn. Me berî nuke gotibû êk, du. Lê êk du serê kê de gotin. Ne wê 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 feraxa hey navbera êk duyê de. Lez tê de gotin. Vî şêwazî. Êk, du, sê. Sê dê rawestî Yanî wextekî kêm de careke dîşnî de zivriye ve çar, pênc, şeş, heft. Nûke carekê digel me bes pêy. Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft. Hevalan eva werdekariyê pê bûn. Nûke werdekariyê dest de gel jimare çar demê destê te çine piştê Vî şêwazî gel jimare çarê gel pê çepê. Careka dî pênc dê pê xwe yê rastê lê de gel jimare şeş destê te dê çine piştê ve vî şêwazî dê dest pê ke eve. Nuket gel me dest. Gel çarê û gel şeşê pê çepê û pê rastê dê destê te çine piştê. Pêk ve. Êk. Î. Êk du sê. Çar. Pênc. Şeş, careka dî hevalan. Î, êk, du, sê, dest û pê, çar, pênc, dest û pê, heft. Hevalan nuke gel wirdekariya e muhîm pêk ve. Êk, î, êk, du, sê, çar, pênc, şeş, dubare, heft, êk, du, sê, çar, Pênc, şeş, heft. Hevalan nuke berev qonaxê kadî dê çîn û qonaxa dîmahîkê ye şiya fêrkirinê. Îlana navçeliyê bo layê çepê tête kêşan, bi taybet jî gel her du pêngavê êk û du ku bi layê çepê tête kêşan. Belê ku ji ber ku hêjta em di qonaxa fêrkirinê de em dê heb şêwê fêrkirin di vê dîlanê encam deyin ku pêş û paş û nuke jî digel muzîkê û digel strana wê ya resen. Muzîk bila bihêtin. Navçeliyê navçeliyê dê kuro werna navçeliyê. Navçeliyê navçeliyê dê kuro werna navçeliyê. Sîniyê yorê befrê spiyê dê kuro werna navçeliyê. Sîngê yarê befrê spiyê Dekuro werne navçeliyê. Navçeliyê li ber dabîstan Dekuro werne navçeliyê. Navçeliyê ber dabîstan. Dîlana navçeliyê ku êk ji dîlanê kurdiyê herê dikevin e. Bi rastî ew kesê ku me dîtîn û me ev dîlana ji wan a wergirtî ew behs lê dikin ku ev dîlana berî çend yanî seda sala 200 sala hebûye. Û ev dîlane yekî ji wan dîlane ku bi rastî ku mirov encam didin gelek hesta didete mirovî, gelek ev hest ev dîlane. Û armanca me jî ku ev dîlane me îna di nava bernameyê Serçemk de armanca me pê ew bû ku her çi nebîtin em jî 100 salê dî bibîne dergehek ku ev dîlane dîsa bihête parastin jî. Û ya qabil e jî ku ev dîlane ji berebabekî bo berebabekî hat bîte gorîn. Lê heta nûke ku gihiştiye me ya bi vî şêweyî bûye. Sîngê yarê befirokîstan de kuro werne nav çeliyê. Ramûsan çop 120an bê kuro werne nav çeliyê. Ramûsan çop 120an De kuro werne nav çeliyê. Nav çeliyê li ber da min la Dê kuro werne nav çeliyê. Girîngiya her vekolinekê ew e ku mirov giheyte hindek encamên rastî yan jî hindek rastiyên berz e. Me jî wek tîma vekolerên bernameyê Serçemk ev vekolîneyê kirîn ser dîlanên kurdî ku me ev dîlane vedîtiye. Karekî zehmet bû û yê asan nebû lê me hest bi wê zehmetê ne dît ew me birî. Çimkî me dît pîroziya yekî ji pîroziyan e, keltûrê kurdî ye. Ev keltûre jî cizeke ji nasnama kurdî. Ji ber hindê jî me me fer dît ku em hindeka fêrî vê dîlanê bikin, dîlana navçeliyê. Pirêka bernameyê Serçeng me çend biraderek fêrî evê dîlanê kirin û ez hîvîdar im ku çendîn bîner bi rêka bernameyê Serçeng fêrî dîlana navçeliyê bibin û ew bîner jî ew ê fêr bûn hewl den hindekê dî fêr bikin. Bê kuro werna nav çeliyê. Sîngê yarê qere file De kuro werne nav çeliyê. Bi rastî jî dîlaneka geleka ciwan bû, min gelek hejê kir. Min bawer nedikir ev çi wisa sanahî fêr be. Min dest pê kir hizir dikir dîlaneka bi zehmet e. Bes we ev livîne, ev dîlane bi şêweyekê gelekê baş û bi hûrbînî li ser rastiyan we nîşan me û bîneran dan. Gelek spas bo mandîbûna hewe. Nûke jî em û hîn digel dîlana navçeliyê bi şêwê wê yên resen, digel cilûberg û stranên wê yên xweş, heta em û hîn heftiyeka dî, dîlaneka nîl, devereka ciyawaz bi sponseriya Kavîn Group digehîne êk, bimînin şad. Lê qatî qatê aynê cabeka Bosofê O mele birayê min kê min hatê Ez ê nizanim dê xelat ken yan dê celat ken yan dê kene şane da nev herame welatê Ay lê ne xelat ken ne celat ken Wey lê nakene şane da nev herame welatê Hey ho Ya gelê gundê cîrana deynê berê xwe bidinê Ailê Seybabekê li sofê Mele Birayimokê min kiriye ev şikatê yê lê lê yê Ailê wê kiriye ev şikatê yê. Nav çeliyê nav çeliyê dê kura wela nav çeliyê. Dê nav çeliyê nav çeliyê Dê kura werine nav çeliyê. Havê kalîka sor spiyê Dê kura werine nav çeliyê. Ew kalîka sor spiyê Dê kura werine nav çeliyê. Were destê min zeriyê Dê kura werine nav çeliyê. Were destê min zeriyê Dê kura werine nav çeliyê. Nav çeliyê berda min la Dê kura werine nav çeliyê. Nav çeliyê berda min la Dê kura werine nav çeliyê. Sînê yarê qerafil la Dê kura werine nav çeliyê. Sîngê yarê qerafil la Dê kura werine nav çeliyê. Ramû salam aşiq û dil la. Ramûsana bi eşq û dil e Dê kuro werne û nav çeliyê. Nav çeliyê berdawîstan Dê kuro werne nav çeliyê. Nav çeliyê berdawîstan Dê kuro werne û nav çeliyê. Sîngeya befrokîstan Dê kuro werne nav çeliyê. Sîngeya befrokîstan Dê kuro werne û nav çeliyê. Ramûsana sadobîstan Dê kuro werne nav çeliyê. Ramûsana sadobîstan Dê kuro werne û nav çeliyê. Nav çeliyê berda zevî Dê kuro werne nav çeliyê. Nav çeliyê berda zevî Dê kuro werne û nav çeliyê. Sîngeya rê befrokevî Dê kuro werne nav çeliyê. Sîngeya rê befrokevî Dê kuro werne û nav çeliyê. Ramûsana bo me dikevî Dê kuro werne nav çeliyê. Ramûsana bo me dikevî Dê kuro werne û nav çeliyê. Meselê wekê derge cotin Abidin hadî bedir xamber. Qasirê wekê derge cotin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Çare çeqera vêda gotin Abdül Hadî bedir xamber. Çare çeqelo vêda gotin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Ser dewrê Sultan Mehmûdin Abdül Hadî bedir xamber. Ser dewrê Sultan Mehmûdin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Qasirê wekê derge sêla Abdül Hadî bedir xamber. Qasirê wekê derge sêla Abdül Hadî û Bedir Xamber. Çare çeqera vêda têla Abdül Hadî bedir xamber. Çare çeqelok vêda têne Abdül Hadî û Bedir Xamber. Sahir dewrê Sultan Hüseyna Abdül Hadî bedir xamber. Ser dewrê Sultan Hesene Abdül Hadî û Bedir Xamber. Qasirê wekê derge çorin Abdül Hadî bedir xamber. Qasirê wekê derge çorin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Çare çeqera vêda barin Abdül Hadî bedir xamber. Çare çeqelok vêda barin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Ser dewrê Sultan Cewarin Abdül Hadî bedir xamber. Ser dewrê Sultan Cebarin Abdül Hadî û Bedir Xamber. Qasirê Nûrî Bekir Amîra Gel bin çiyayî wezîra. Qasirê Nûrî Bekir Amîra Gel bin çiyayî wezîra. Hewra qedro mêra Gel bin deynayî wezîra. Hewra qedro mêra mîra Gel bin deynayî wezîra. Nûrî Bekir Tala mîra Hekimê paşayî wezîra. Nûrî Bekir Tala mîra Hekimê paşayî wezîra. Qasirê Nûrî Bekir Amîra Gel bin kemerî wezîra. Qasirê Nûrî Bekir Amîra Gel bin kemerî wezîra. Hewra qedro mêra mîra Gel bin hewerî wezîra. Hewra qedro mêra mîra Gel bin hewerî wezîra. Nûrî Bekir Tala mîra Hekimê gawerî wezîra. Nûrî Bekir Tala mîra Hekimê gawerî wezîra. Her cüne mergê mîra Heta serxanê wezîra. Her cüne mergê mîra Heta serxanê wezîra. Îslamî Şêx Mehda Wezîra. Hêviya min Xwedê velamîra Şêx Mehda Wezîra. Nûrî bergeta.